Li hemberî teqîna 27 Temûzê ya Qamişlo ku tê de 35 kes şehîd bûn û zêdetirî 150 kesan jî birîndar bûn, hejmareyeka genc û çalakvanên Zaxo çalakiyekê de ew bûyer protesto kirin. Merema me bi vê çalakiyê ew bî ku em diyar bikin em ji li gel xelkê Qamişlo ne. Qamişlo birîndar. Qamişlo birîndar bi temî Kurdistan birîndar e. Em li gel hindek ku peyamekê bidin dijminê xwe li her çar aliyên Kurdistanê. Her dijminekî me li her cihekê hebe li cîhanê ku em ê girtîne gelê Kurd. Em dibêjine xelkê Qamişlo em li gel we bîne viro. Rastî jî dilê me tijî ye. Peyamek bo dijminî jî li rexekê tu mûçe û bûceyş min bivirî, rexekê jî birayê min li sê darê bidî, rexekê şerê xwişk û birayê min bi kîlçiya û li rexê dî jî her xaniya ser min de bîne. Tu me xilas nakî, em xilas nabin û em xilas nabin. Beşdarên çalakiyê banga aliyên siyasî yên Kurdî dikin hev bigirin û Kurdistanî bi hevgirtinê parastî dimînin. Tenê me divêt wê peyamê bigihîn em hev xem û hev sozê wên Qamişlowa birîndar in û layanên siyasî jî agehdar bikin. Milet hemî êkdeng e, tenê ew ya mayî hîn li ser mêzekê kom bin û berjewendiyên giştiyên Kurdistanê parêzin. Tîrorist Kurdistanê hemiyê êk parçe dibînin, Kurda jî bi hemî êk rengî dibînin. Ji ber hindekî. Peyameke di vê çendê de jî hebe ku em êkgirtina xwe peyda bikin ev e û careke dî jî bo layanên siyasî diyar bikin ku her tişt bi êkgirtinê ser dikevit û hem dîsan di vê bûyera nexweş de jî em bîra xwe li mamostayê mezin Cegerxwîn tînin demê di peyveke xwe de dibêjit miletê Kurd bibin yek eger hûn nebin yek hînê herin yek bi yek. Qamişlo, Tu bajarekî dilvîn bî, tu wargehek xemrevîn bî, Lê îroke tijî xwîn bî û bûy keşkola xema. Kê bikim cihê gumanê? Tila xwe dirêj bikim kê? Felekê, dîrokê, rojê bê je dîrok yan jî teva yan jî teva. Zaxoyan bi vê çalakiyê xwestin bêjin Qamişlo li Rojava birîndar bî. Lê ew li başûr êşan. Êdî dem hat partên siyasiyên kurdî jî hest bi êşanê bikin û ev kewdane xizmeta netewa kurd naket. Farûq Omer, ANRT, Zaxo.